Ji sê heyva heşt em li ber xwe dan bi şehîdê xwe, qehremanê xwe, bi zarokê xwe yê eskerî, bi xwedan bext û wijdana bi egîtê xweşmêra û van lehengê dijin jî bi rastî şehadet li ba wan jî çêbû. Zarokên me çi keç bê çi xort bê wextê qewimî û dijmin pêlî hebûna me kir gotin em ê we bikene tune em ê wî wextî li ber xwe sekinin. Çi DAIŞ bê, kî însan bê, kî dewlet bê, kî xurt bê, kî bêje zî xurt im me ez cesaretê di we dikin em ê wî çaxî em ê li ber xwe sekinin. Mesela hikûmeta Iraqê ne Ne asayîş bi tenê. Asayîş bi tenê be wê gotibe hêdî hêdî divî me kêm bike, me bike tune. Mesel vê qewetê vê hêzê nehêlê. Tiştê me fêhm kirî ev e. Wextê dibêje ez asayîşê qebûl nakim. Dû re bêje ez ê çime serê çiya. Dû re bêje ka sileh e. Berê xwe bide şivanên me ev ê çi pês. Cihê meselê ê. Zanê kî zarokê me kî derê li ber xwe de. Meselek em mezin in nêve me wan de çêbûye em qebûl nakin. Kî însan vê bê mala me ji me bibe em ê li deriyê xwe de şer kin. Şingal mala me hema ye mala keç û xortê di Êzidiya ye. Em wî çaxî qebûl nakin. Mesela ev e, mesela hikûmeta Iraqê em ne dijî hikûmeta Iraqê ne, em ne dibêjin em û hikûmeta Iraqê kine şer. Wextê kurekî min ji min î cida bê, bê deriyê min bi zorê deriyê min bisekinê bêje ez ê kurê te dî kujim û ez ê zarokê wî yanî ez ê xwişk û birayê xwe yanî ez ê te kujim ez mecbûr im wî çaxê ez li ber xwe bidim. Mesela ev e. Em qebûl nakin yek însan jî bê cihê me mesela nêv gund û bajarên me niha Şingal tijî bûye. Heke em jê vebûne niha Xanesor tijî bû. Em jê vebûne mesela ew dibêjine me derkevin. Ew dibêjine me rojê de hicûmî ya beşa me kiribûn em pê ve çûn. Ya beşê rabûye ser xwe gotin ku em ne ji vê kê re hatibûn. Hatibûn jî gotibûnê derkevin jî. Meseleke mezin mesel dest pê kiribû bes kirina tune. Rê girtibûn di pêşiya miletê me. Niha ne di hêla me de nî diçin. Dakeke şehîd e bi xwe û babekî şehîd e. Mewadê wanî Şingal wê xelkê qibletê bûn ha çûbûn ji rê vegê rabûn. Ew tiştekî gelekî mezin e bi serê me dikin. Hema me nabî kuştin çêbê. Wextê hate kuştinê jî mecbûr in ew bên pêlî me bikin û telqe bavêjine me û keç û xortê di Êzidî û bêne cihê me û bên tiştê êşkuştinê pîstir me bikin em mecbûr in ber xwe bidin. Em çi jin bê çi zilam bê em jinê di Êzidî bi seda em ê çin di şerê de em ê bi destê yek û dî girin haka karin bila bidine ser me. Pîş eskerî em ê çin. Wextê em çûn em kuştin wî çaxî zanibin şixul şixulê Tirkiya ye şixulê DAIŞ ev mesele ye. Heke rast e hikûmeta Iraqê ne û rast e dibêjin em parastina we dikin bila ji me vebin. Bila hidûda zeft kin, bila teyara zeft kin, bila tiştekî bêje dibêjin qanûnê û xwedê em ji wan çêtir qanûna zanin. Qanûna hikûmeta Iraqê, dewleta qanûn hemû kirîne tune. Wan qanûnê xwe bin pê kirîne ne me. Tiştekî însanetî. Bila bên heva gund û bajarên me ne bila bên ava bikin, bila bên zarokekî êxtîm ratibikî binêtê têra çend Iraqê û ew ê di berî fermanê û ê niha hemû Iraq karê bieyîşînê karê malika a ne ava ne hêlê ma tiştekî nake hemû em nizanin çi bi diravê Iraqê tê em nizanin çi bi nefta Iraqê tê me ne teleba neftê jî lê kiriye me negotiye bila bên malê me jî çêkin me negotiye bila para jî bidine me bes bila bela xwe ji me vekin wextê bela xwe ji me venekirin û dana ser me û tadil me kirin wî çaxî em ê li ber xwe sekin. Îrada me heye, qewata me heye, hêza me heye, mesela medenî bi hezara wê rabine ser xwe. Me eskerî heye. Me ji çi ref eskerî çêkiriye? Ji rojeke dext li me bête kirin û û bidine ser me û tadên me bikin û neheqiyên me bikin me ji wê rojê re. Her însanekî sileha xwe danî ew însanî bêşerefî, bênamûs e. Taybet piştî fermana siseyê heyva heşt. Û piştî heftî û sê fermana û piştî vê qetil'amê û piştî vê siyasetê vê siyasetê bi nermî ser me dimeşînin. Dema bika bigna tune kam bêne vir kam çin dera kam bên weka marekî seydê bigeriyê bê li mala te de bigeriyê çi xelbiş te birib te bide. Eyn weka marê seydên me dikin. Em qebûl nakin me jî siyaset min ji wan çêtir siyasetê zanin em ji wan çêtir jî bawer bike Heq û hiqûqê dewleta jî em zanin. Tiştê bi heqî ka bila cinosaydê Êzidîya qebûl bê. Peymanek çêkirin nêv Hewlêr û Bexda ka em peymana Hewlêr û Bexda qebûl bikin bila pêşmerge bêne Şingal. Bi Xwedê bi seda însan di şarê de xwe dirêj dike. Doş ku min derrehet dane ser bi Xwedê miletê Êzidî qebûl nake. Hinek bi dirav kir tên rûnîn. Yanî mustehîl e pêşmerge bikevne Şingal de. Li sê hatin nêve xanê û sinûnê zarokên me şehîd kirin. Bi çawa hêlin? Ka wextê DAIŞ li vê derê wextê şer, wextê tofan, wextê Şingal hemû ketî destê DAIŞ. Weleh ke karîn DAIŞ bişkênin. Xwedê heke ew qewete bi Êzidiya re hebe. Hewce DAIŞ'î dî û hewce dî sê hewce nîdî hat bana. Şingal nediketa destê DAIŞ de û keç û jinê di Êzidiyan nediketine destê DAIŞ de. Wele DAIŞ'ê ê qibletê goş kestibû jî. Bihanî kirinê sileh nemabûn. Sileh nebûn, silehê di wan deîf bûn. Me jî pişta xwe pêşmerge germ kirin, me got pêşmerge. Vêce niha meselê dibîn nû bikin. Dibîn pêlî hebûna me bikin. Em şeref û namûsa Iraqê ne haka zanimin. Niha li vê derê zanibe li vê derê şer dest pê bike, bi bikê hikûmeta Iraqê bê tune. Tirkiya ye, Îran e, ev dewlet jî hemû çavê wan. Nîvê hikûmeta Iraqê ne neyv hikûmeta Iraqê re ye. Heke hikûmeta Iraqê dibî Xwedê jê bibe wê di Şingal de şikihê. Bawer bikî dest pê bike. Xiyaneteke li dilê wî de ye. Mesela ew û Tirkiye ye û mala Berzanî ye û yekî yekî dike gora xwe de. Ew dibêje here, ew dibêje here, êdî tirê bêje here. Hetanekî newîrin. Tirsek vê re heye bêne Şingal. Bawer bike tirsek vê re heye. Bicê herekî êdî defîînê here em li dû teyne. Hema rê jê re vekirî heçî dibê bila karim ke bête Şingalê wê taliya xwe bihênê û berxwedana Şingal bihênê û şeref û namûsa Şingalê bihênê. Em vê dixwazin û banî miletê xwe dikin ji yek însanî re dest daneynê. Em hêviyê jê dikin bawer bike hikûmeta Herêma Kurdistanê û Tirkiye û hikûmeta Iraqê hemû hicûm bikine ser me, me got hola Tawisî Melek hemû êşkêhin.